محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه آمين أما بعد. Belê, ji tefsîra Cewabulahê Zemexşerî Ebûlqasim Mehmûd ibn Umer Zemexşerî Xarizmî ku sala 538 de wefat kiriye, belê sûreyê Ehqaf ayeta bîstan. Estaizu billah ve yewme yu'radu ellezîne keferû ale'n-nar. Roja ku ew ê kafir têne erzkirinê li agir yanê tên danînê ber agir. Wek ku agir bi wan tê nîşandanê. Îja wê rojê ji wan re aha tê gotin, Ezhebtum tayyibatikum fî hayatikumud-dunya. We ezhebtum we bir yanî we girt ew kir we jê xwar we jê îstîfade kir tayyibatikum rizqê xwe yê xweş nesîbê xwe yê xweş we bir fî hayatikumud-dunya bi vê heyata we hana dinya ya berdestê we westem yanî ya ku çû yanî westemte'tum bîha we jê îstîfade kir we pê kêfa xwe kir we jê xêr dît felyewm îro tujzewne ezabel hûn. Yanî ezabekî ku dibe sebebê heqîriyê, şerpezetiyê, perîşaniyê, a hûn bi wî ezabê îro têne ezabdanê. Ew ji ber çi? Bîma kuntum testekbîrûne fîl erd. Ew jî ji ber ku rûyê erdê de, rûyê zemîn de pozbilindî dikir, ser xwe re diçûn ji ber wîya bîxeyril heq, bi neheqî. Wa bîma kuntum tefsuqûn, ya jî ji ber wê fisqa ku we dikir ji ber wîya. Belê. Yewme tî zerfê zeman e, mensûb hatiye. Îja amilê wî çi ye di vê cumla hanê de, di vê ayetê de? Nasibu zerfî huwel qewlul mudmeru qeble ezhebtum. Ezhebtum beriya wî de yanî yewme yu'radu lezîne keferû alen narî yuqalu lehum. Yanî ji van re tê gotin a ew va yewme mensûbê bi wî qewlê ku bi pêşiya ezhebtumê de muqeder e a di wir mensûbê bi wî ye. Belê. Yani du zerf ji wî re. Îja we erduhum alen nar, erza wan li agir, te'zîbuhum biha, ezabdana wan a pê ye. Îja eva erduhum alen nar, îja ji ku hatiye va tebîra hanê, min qewlihim uride benû fulan ale seyf, ku nav ereban de wexta ku duyê îza qutilû bih, wexta ku bi şûr dikujin, mesela qetla wan dikin, Tê gotin uride benû fulan ala seyf yanî bi şûr hatine kuştin. Ava erda wan a li agir yanî danîna wan a ber agir jî yanî Xet çend e? Ez olam 295. Belê. Ayet 20 e seyda. Belê, kerem kes. He, îca erza wan a li ber li agir yanî wek ku bi ezab têne bi agir têne ezabdanî. Ve minhu qewluhu teala en-naru yu'radûne aleyha. Eva ayeta hana sûreyê Gafir da ku bihuriye, eva jî yek ji wan ciyan e ku eva erza li agir yanî yan jî dayîna wan a ber agir yanî pê têne ezabdanê. Belê. Ve yecûzû en yurade Yanî ew li agir têne erzkirin, ne ku agir li wan tê erzkirin. Îca belê. Îca ve yecûzû en yurade erdû narî aleyhîm yanî agir li wan tê erz yanî agir Tê yanî bi ser wan de tê anîn. Yanî e agir bi ser wan de tê anîn. Yanî min qewlîm eredtu naqete alel hewdî ya ereb wisa dibêjin eredtu naqete alel hewd yanî we yurîdûne erdel hewdî aleyha yanî qesta wan jê ev e yanî esas hewzê erzî ew yanî yanî mana erza hewzê li wan jî yanî bi ku esas wan tînî ser hewzê yanî ha. Mene. Tînin ser hewzê, îja ewa feqele bû ku qelb kirine bi ku ewa mecrûrê elayê anîne şûna mensûbê mef'ûlê mensûb û mensûb jî birine şûna mecrûrê bi elayê. Bi ku îbarekî tê de qelb heye. Îja feqet. Yanî seyda yanî mesela kanî li ciyê xwe ye. Agir li ciyê xwe ye, ne were, her dû li ciyê xwe ne. Îca meriv wan tîne ber kaniyê biwirine viya ave kerem kin bixwin. Yanî ku kanî tê erzkirinê li çi heywan tê erzkirinê li kaniyê, meriv tên erzkirinê li agir. Belê. Çimkî Yani eva esas eva paşîn, eva paşîn pir zêde jî xwe cî xwe xweş nine. Ez olan, Seydayê me re weysî. Gotina Efendim. Efwen. Yanî meriv. Devê nîşanî avê nade, meriv avê nîşanî devê dide. Êrîş xwe ye. Ha. Ê di vir da jî yanê meriv. Yanî hewz tê erzkirinê li ser devê. Ha. Îja. Esas yanî eva anîna anîna devê li ser hewzê yanî wiya tînî ber tîre ber hewzê. Ha. Eva jî yu'radu lezîne keferu alen nar yanî tê tê danînê ber agir yanî bi agir re rû bi rû têne anî kirinê. Ha. Îja ewa paşîn ku gotiye erdu narê aleyhîm yanî agir li wan tê erzkirinê paşî ne xweş e. Îja em çawa ew jî a îmamê Berexetê ye wisa dibêje wisa ne gotina wî em çi bêjin. Feqet bi goreyê ku em jê fam dikin ne xweş e. Yanî kî ne xweş e? Ew bên erzkirinê li agir, agir tê erzkirinê li wan. Sira ew têne bi ser agir de tên anîn ne ku agir bi ser wan de tê anîn yan jî belê a pêşîn baştir e yanî. Yanî ew ew tên erzkirinê li agir. Ê lê ew têne ber agir yanî ew tên anînê ber agir. Wexta ku ew bên erzkirinê Anîn anîn ew tê ama nîşandan. Keve beyenmê ha. Alo. Yanî mesela devê tînî ser avê ku hesabê wê bê avê bixwe hesabê wê ve neyê ve naxwe. Wana tîne hizûra cehenemê hesabê wan bê bikevne hesabê wan neyê nekeve tiştî wisa tune. Agir li wan tê erzkirinê ku mecbûr in ku çi be wan têxine agir ya. Wa şiddeta agir ev e û mûrî ava wan ê dê û em ê we têxinê. Sedatî gotina got, got hew kanî ciyê xwe sekinandiye, agir ciyê xwe sekinandiye, ê weta sekinandî bin ew tên anîn yanî ha. Ne ku agir tê ber nigê wan, ew tên ber agir. Meleket wan tînin ama agir nîşanî wan didin, agir li wan erz dikin û wan davên av. Belê. Yanî bi ewka me bi fehma ku em ji îbadî bi goreyê fehma me ku em pê dizanin yan jî mefhûmê ku di zêhna me de heye di cî ew hat eva bi me xerîb tê yanî ha va tebîra. Ewa paşîn. Belê. Eva ew kesê de eva mesela me şakir farsî ew dike dibê mesela eradtu naqete alel hewdî yanî başet kî murad erzeyê hewz ber şutur est kî meqlûb şudê est yanî ha. Belê. Kerem Seydo. Ila ev jî dibê kî Apo Apo Qadî Bêdawî Belê. Dibê yewma yu'radu ellezîne keferû alen-narî ellezîne keferû alen-narî yu'radu ellezîne keferû alen-narî yu'ezebûne fîha we qîle tu'radu-n-naru aleyhim fequlibet mubalixeten keqewlihim aradtu-n-naqete alel-hewdî halbukî hewd tê erzkirinê li naqetê. Qadî Beydawî ya. Ez zonan. Belê. Baş e Deqekî. îca nika erza Întisaf. erza hew niha mesela em ha sûretê wê ew bikin seyda deqekî misade kin. Sûretê em bîn ber çavê xwe. Niha devê me hene hewzek me heye. Niha wata me got eradtul hewda ala aleyha ala ala naqe yanî. Yanî çi dike ku vê tebîrê dibêje mesela. Çi dike yanî mesela. Yanî manayê dibêje kî ku me devê anî ber hewzê, me hewzê da berî yanî anî berî me. Em vê fam dikin Seyda, eva gotina hanê em vê gotinê fam dikin yanî me deve anîn ber kaniyê, anîn ser hewzê eva em viya fam dikin lê feqet eradtul hewda elen naqe yanî em viya fam nakin eva li cem me zêhna me de yanî tesewurek ha nayê bîra me ha. Seydê mele ez weka te dibêjim, dîqat bike, întisaf dibe çi? În kane eradtu naqete alel hewdî meqlûben fe erdu lezîne keferû alen narî leyse meqlûben a. Lienne el hewde cemadun la îdrake lehu ema we naqetu hiyel mudriketu we eme naru feqed werede enneha mudriketun îdrake ulil îlmî fehuwe ke qewlike eradtul esra alel emîrî a weka vîya ya. Ha ewa mesela kesê me eradtul Esra elel emîr yanî min ew hêsîrana hildan anîn hizûra emîr yanî ev em viya fam dikin feqet tu bibêjî eredtu meselen el emîre elel esra mana wî çi ye yanî mana wî tune kî ka mubalaxa wî çi ye nizanim de ya bi xêr. Tamam kerem ki ez ona dewam ki belê. Belê kerem ki. Îma tu meqlûb bikî pir mubalaxa çê diba. Ê ka mubalaxa te çi ye yanî ka çi mubalaxa çê dibe seyda. Seyda yanî Wisa dehşetekî ye kî, wisa dehşetekî ye. Yanî hewz anî ber, hewz anî ber devan yan jî agir anî ber wan. Agir, agir li wan tê erzkirinê. Yanî wisa, yanî. Îmkana xelasiya wan û qurtula wan tune yekî agir li wan tê erzkirinê ku ew ê bi têkevin agirî daha ji ewil ve dibin dehşet û firyad û fîxana wan berî ketinê çêdibe. Bi ser wan de tê anînê yanî hûn. Seyda ez tişkî bêjim ez jî. He kerem bêje. Seyda Mela Şakir got ku mudrikên yanî evan ehlê kufrê mudrik in feqet agir mudrik nine, mudrike nine. Yan zêkî tefsîrê dinê dibên, dibên agir jî mudrike ye, Xweda kare wî jî ewk bike çawa ku gotiye Yewme neqûlu li cehenneme hel imtele'ti we teqûlu hel min mezîd. Yanî agir jî wî çaxê dibe ku Xweda Yanî îdrakê bide wî jî. Na na min jî eynî weka te got ha Seyda min weka te got întisaf weka te divê ji xwe. Yanî divê agir jî mudrîk e ev örneka ku Zemexşerî aniye Eretun naqete alel hewdî divê ne uygun e ha. Ancak. Ew ya dibên ku dibên ew î'tiraz kî ewa dikin dibên ku îdraka naqê li ser hewzê çunkî Me'rûdû aleyhî gere mudrîke be, mudrîk be. Îja hewz ne mudrîk e, ji ber wî dibên di wê derê de ciyê xwe de natiye îstîmalkirin, feqet dibên na di vê derê de çunkî Xweda bi agir dide xeberdanê. Îja hinkî jî tew dibên, hinkî jî tew dibên hem ew erz dibe li ser van ehlê kufrê yê, hem ehlê kufrê erz dibin li ser wî. Dibê beriya hîsabê, beriya hîsabê Agir ji wan re xuya kiriye, Xweda Celle Celaluhu aniya huzûra wan ber çavê wan. Piştê hîsabê jî îca wan ers dike li ser agir yanê. Yanê her du jî bi wê re hene. Ewa ewa baş ewa xweş bû. Ewa bi wî awayî ku du hal meriv ew bike wî baştir belê. Belê tamam xweş bû. Kerem ke zoran Her du kerem. jî tê de hene. Kelîmekî rica bikim. Yanê wexta ku wexta ku ew ew têkevê kê ew jî wî bişewtîne Zatî her du jî li dû têne erz kirinê. Ew jî li wê erz dibe, ew jî li wê erz dibe. Ji xwe dikeveke nav û tiştê wî tê dikirin. Belê kerem kir. Ve yedullu aleyhî tefsîru ibnî Ebbas radiyallahu anhu yanî delîlê vê qelbê yanî wek ku eslê vî kelam yanî îrada wan qesda wan jê bi vî awayî ye. Tefsîra Ebdullah ibn Ebbas radiyallahu anhu ku yuca'u bihim ileyha yanî ew tên ew têne têne anînê hinda gir Feyukşefu lehum enha ku ji ber agir ji yanî perde tê hilanînê ji wan re xuya dibe yanî ha. Ava jî dibe delîlê vê qelbê yanî eslê vî îbarê esas ew e yanî ku yanî hum yu'radûne alen nar yanî yu'radu naru aleyhim yan jî tu'radu naru aleyhim yanî ha. Mele. Belê qelb eva delîlê qelbê yanî. Mele. Ezhebtum tayyibatikum ey ma kutibe lekum hazzun minet tayyibat. Ey ma kutibe lekum hazzun minet tayyibati illa ma qed esabtumuhu fi dunyakum yanî nesîbê we ji teyyibat û ji xweşiyan ji rizqê xweş ewa nesîbê we ye ku hatî nîsandinê hema çi ye her ew e ku qed esabtumuhu fi dunyakum hema yê ku we li dunyayê we dunya xwe de tiştê ku we bi dest xwe xistî we tehsîl kirî hema ew e ji we re we qed zehebtum bîhî. We ew ji xwe hilda bir, we exeztumuhu we girt, felem yebqe lekum ba'de istîfai hazzikum, êdî piştî ku we ew nesîbê xwe yê ku tî ji we re hatî nivîsandinê bûye nesîbê we li dinyayê, piştî ku we ew bi temamî hilda, êdî li cî nema şey'un mînha, tu tiştekî jê nema ji ber wî. Êdî we çunkî we gişt xwe re jê danê xwar û li xwe kir û we jê îstîfade kir û qediya êdî. Belê. Yanî teyîbatê wan ev ê dinyayê bûn ku xwarin qedandin. Çira pirrê wan ev ya hene yanî hinek tişt hene ne yê wan in ha. Belê. Yanî mesela evan şewaşa çêdibin ciyê xelqê xesib dikin malê wan talan dikin wan dikin mexdûr dikin yanî mana tu tiştekî yê wan tune û temam jî vana di xwe de Dicivînin û û hê îca paşê diçin axretê de ka heta wê derê Ê ka eleqa viya û wî çi bi hev re ye çawa di ku de dibî û? Ma kutibe lekum hazzun min et-tayyibati illa ma qessebtumuhu. Ji malê xelqê hindik îsabet dikin. Ez zonan, dewam bike, dewam bike. Eleqa wî vê ayetê ve re tune. Hedîsek Pêxember aleyhisselam heye tî dibêje. Divê rizqê me yan nesîbê me yan tişta ku te xwariye, tişta ku te xwe kiriye û tu kevin kiriye hema nesîbê te rizqê te hema ew e. Belê. Belê. Belê kerem. Wa an Umer radiyallahu anhu lew şîtu leda'ewtu bi salaîqe we sînabin we takîle we eslîmetin. Ji Hezretî Umer hatiye riwayetkirinê ku divê lew şîtu ku min bixwastaba leda'ewtu yanî min ê bixwasta ji Xwedê yanî min dua bikira ku Xwedê te re bide min jî yanî bi salaîqe ewa nonê tenik nonê tenik yê wisa xweşik e. Lebsê da? Nanê tenik, nanê tenik. E nonê tenik. We sînabîn min ê ewa ewk sînab ewa tî duya bi xerdelê Ew jî dibe xerdelê û zeytê çêdibe. E xerdelê bi nav zeytûnê dixînin tiştekî xurekek ew jî. Tamam. We kerakî de We kerakî de ewa sîngê deva yanî goştê sîngê deva min ê bixwasta. We ez nîmetîn ew goşt goştê hotikê devan de heye min ê ewana bixwastina ku bibe nesîbê min. Lê welakînnî raeytullahe teala yanî va tiştê xweş in yanî va nîmetê hanê xweş min ê ji Xweda bixwasta bikira nesîbê min. Lê raeytullahe teala ne'a ala qewmin teyyibatihim tê ez zanim ku yan jî min dîtiye ku Xwedê teala ne'a ala qewm yanî kiriye wek eybekî ji wan re yan jî Ye şîn ji wan. Lebise da? Şîn seyda şîn. Yanî. Ne'a ala qewmin yanî wek eybekî ji wan re got ew kiriye ku teyyibatihim feqale ezhebtum teyyibatihim. Ne'î bi mana mesela yek dimire seyda. Belê. Meriv ne'ya wî dike yanî şîna wî dike yanî şîna wan kiriye pê şînê ji wan re daye şînê daye nîşan. Cemewata xebera mirina yekî tune duê gaziya wî hat. Eja ne ala qewm teyyibatihim yanî ji wan xeber daye bi wisa bi awakî nebaş ji wan xeber daye yanî ha. Feqale ezhebtum teyyibatikum fî heyatikumud dunya. Dunya heyata xwe dunyayê de we ew rizqê xwe yê xweş we gişt hilda bir êdî we tiştek ji xwe re nehiştiye. A ji ber vê tirsê ez hima tiştê ku ber destê min heye ez wê îktîfa dikim yanî ha. Wa anhu dîsan ji Hezretî Umer hatiye rîwayetkirinê ku lew şî'tu lekuntu atyabekum teamen. Ku min bixwastaba ez ê yanî di nav we de ku xwarina wî tewrî xweş ez ez ê bibûma wa ehsenekum lîbasen di nav we de yê ku lîbasê wî kincî wî cilî wî xweştir dê ez bûma lê welakinni estebqî teyyibatî lê ez tiştê xweş yan jî tiştê xweştir dihêlim ji bo heyata fîma ba'del mewt yanî wa an Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem ji Sela me qey ev ya yanî Ben tesewufê de ne. Yek jî li diya jî yanî wekî ku meriv li tişta li xwe negiha bikî Pêxember aleyhî selatû weselam bê Xwedê nîmet li we kir bira ez serê nîmetê Xwedê li wê bê. Belê ser. Yanî cilê xweşik li xwe bike bira tiştê we xweşik be ew ha be. Ji bo ku xelk bizanbe yanî hûn feqîr nîn. E. Heta Resûlullah tê ji bo sahabeya dê dê kûnû fî nasî keşametin dê ne hedisek wisa heye. Nav xelkê de bibin mîna şanikekî yanî wisa were xuyanê yanî bi paqijiya xwe bi temîziya xwe bi yanî belê. Wa an Resûlîllahi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu dexele ala ehlî suffe Resûlullah çû nav ehlê suffê kîtî feqîrê sehabiyan bûn bêkes bûn kincê ew bi navê çi ye feqîr bûn belengaz bûn wa hum yureqi'ûne thiyabehum kincê xwe pîne dikirin bil edemî Bi yanî çerm danîn dikirin pîne li kincê xwe dixistin yanî ma yecîdûne leha rîqaen. Qumaşê ku û yaxud perçê ku jewkî ji cilê wan lê xista tune bû çerma lê dixist. E ma yecîdûne leha rîqaen yanî pîne nedidîtin çerm danîn pê va didûritin pê pîne dikirin. Feqale e entumul yewme xeyrun em yewme yexdû ehedukum fî hulletin ve yerûhu fî uxra ve yuxda aleyhî bi cefnetin ve yurahu aleyhî bi uxra ve yusteru beytuhu kema tusteru Ka'be. Aya îro yanî hûn halê we îro xweştir e, hûn îro di nav zêdetir nav xêrê de ne yan wê roja ku yexdu ehedukum fî hulletin yek ji we serê sibê kincekî li xwe dike ve yerûhu fî uxra danê sibê danê nîvro jî yan jî nîvro şûnda jî kincek di li xwe dike ve yuxda aleyhî bi cefnetin serê sibê jê re Yanî lengerîkî yan jî sahanekî jê re tê anîn. Qis'e kasikekî yanî beroşkî tiştî wisa. Şîvkî şîvkî. He cetne lengerî jî ew tî ewkê sahan sahanê ew kene sahanê mezin. Wa yurahu aleyh bi uxra ê danê êvarê jê re yeka din tê anînê yan halê wey wê çaxê xêrtir e. Û we yusteru beytu kema tusterul Kabe tî çawa Kabe tê perdekirinê bi wî awayî malê wan jî wisa bi perdan tê perdekirinê. Îro yan ew roja çêtir e ji bona we, Qalu nehnu yewmeizin xeyrun. Û sehabiyê ehlê sufê gotin, Wê rojê ji me re yanî em çê halê me çêtir e, Qale bel entumul yewme xeyrun. Resûlullah got, Naxêr îro îro halê we çêtir e ji wê rojê. Belê. Îcar duya va Îmam Ehmed wan Halê we îro Seyda. Belê. Ew ew nîmetî dibe sebebê anîna wî nîmetî ji we. Ha ji wê ye qey? Lê ji wê ye ku îro xêr e lê. Ha ya belê. Yan ji bo Yanî çima îro ji we re xêr e? Çimkî ev taetê we, îbadetê we, îmana we, ev mexdûriyeta we di qarşilixê wî de Xwedê dide we, îşte ev ya sebebê wî ye. Ev ya wî tîne. Madem wisa ye ev ya xêr e. Belê. Ema îca îca serê de ew dikete îca Resûlullah tîne vê ro wê royê muqayesê hev dike da. Ne ku wek sebeb û musebeb yan jî dike. Ew cenet îro ye. Yanî mêrik di dinya de cenetê negire, axiretê de cenet jê tune ye. Eva bo ew kê, eva her du her du muqayeseyê hon ew meselana her du ji bo dinyayê ne. Her du ji bo dinyayê ne. Yanî eva halê wê hanê yan ew halê ku hûn di nav naz û nîmetê de hûn ê bijîn Ev ya şida bilîn awha dibe, Ey haletukum el-yewm enfe'u lekum fid-dînî mimma îzâ futiha aleykum el-bilâdu ve îstagneytum. Ha, ê, wisa ye, her du jê dinyayê ne. Lê lê her du jê dinyayê ne seda muqa yanî nek sebeb û musebeb yan jî qedîme û netîceyê ninin yanî vana. Yanî eva halê ku anha tê de ne ji bo nihînê û li dinyayê ne. Eva hala yan halê ku nav naz û nimetê de ne, nav xweşiyê de ne, nav zengînî û dewlemendiyê de ne, ew ji bo we çêtir e, ji bo axireta we yanî a dibê eva çêtir e dibêje. Belê çunkî ji bo ku yanî ruha ku ew ezhebtum teyyîbatikum erê ji bo kesê ehlê îmanê, ehlê teqwa re me gotinê, ê tî dîsan jî ew xetara heye ji bo her kesî. Ve qûriye e ezhebtum ewa jî xilas bû. Ya Seyda, Silêman Aleyhisselam, ew di binî de hedîsekî heye ca dikarî vê jî bêjî xêra xwe. Belê entum elyewm xeyrun. Di tîbiyê de. Erê. Mesned el-Îmam Ehmed bin Henbel. An Muawiye ennehu dexele ala xalihi ibni Ebi Haşim. Ha wira e. An Muawiye radiyallahu anhu ennehu dexele ala xalihi Ebi Haşim bini Utbe yauduhu. Çû serdana wî ya nexweşiya nexweş bû. Çû serdana wî ya. Febeka Ebu Haşim. Ebu Haşim ku xalê wî bû tî wisa ew kir. Yani bireyê qey ewa Hind bû da diya wî. E bireyê Hindê ye ji xwe. Birê Hindê belê. Yauduhu febeka Ebu Haşim feqale ma yubkîke ya xal. Got xalo çima tu digirî? Ewecaen yuşîzuke em hirsen ala dunya. Yanî eva êşeke te yuşîzuke her ewa ma dêşîne loma tu ji ber wê tu digirî yan eva temakariya dunya ye yan çavê te li dunyayê ye ku ditirsî bimirî çavê te tî ewa tiştê dunyayê ku te têra xwe bi dest xwe nexist loma tu digirî. Feqale fekullen la. Got qey yek jî nîne. Welakinne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem ahide îleyna. Lê Resûlullah bi me da zanînê yan jî li me şîret kir yanî weqale lealleke tudriku emwalen yu'taha eqwamun yanî dibe ku yanî tu bigihîjî gelek mal û mulkê ku ji hinek kesan re tên dayînê tu bigihîjî wan lê we innema yekfîke min cemî'il malî xadimun we merkebun fî sebîlillah we înnî ûranî qed cema'tu. Îca ji te re hal bi hal ji temam yanî mîn yanî ewa bedelê wan da. Yanî dêlva temamê malan da hema ji te re yek xizmetkarek yek kolekî hebe xizmeta te bike û yek jî ewkekî te hebe hespekî te yan jî tiştekî devekî te hebe ku tu riya Xweda da pê herî cengê û cîhadê wana. Ew wana esas ji te re bes in dêlva temamê mal û menanê dinyayê de. We înnî ûranî qed cema'tu ew dibêje yanî ewa Haşim dibêje, Ebû Haşim dibêje, We înnî ûranî qed cema'tu bi texmîna min, min ewa malê dinyayê min mal ew kiriye yanî. Min mal top kiriye yanî min wê min wê nesîheta pêxember weka vê min dîqat nekiriye loma ez digirîm ne? Tamam. Lê lê qed cema'tu yanî mal min mal berev kiriye yanî. Tamam. Tamam kerem. Mal berekê ye. Peygamber gotiye ew neketibe destê me nema yanî her tişt ketiye destê me. Belê kerem ke zor. Yani ji ber wê ez ber wî halê xwe dikevim yani. Belê. Belê. Belê îja ya dinê Baqûrî ezhebtum bi hemzetîl îstîfham yanî her du hemze bi hev re hatine ku eva cira gotin gotin tehqîq ne were dewkî de qira. Tehqîqul hemzeteyn. E we azhebtum azhebtum bi elîfin beyne hemzeteynî. A ezhebtum. E. A ezhebtum yanî elîfek hemzeke heye pê wê re elîfek heye dû wê re hemzeke heye. A eva ku teshîla hemza dibêjin ne we? Teshîla hemza erê belê. Aha ew bi ya wê hatiye xwendin. Qîraet heye belê. Belê. El hûn el hewan yanî heqîrî ye, perîşanî ye belê. We qûne ezabel hewanî bi vî awayî yanî şûna hûnê de hewan jî hatiye xwendin qiraet kewser. We qûrî e tefsûqûn bi dammî sînî we kesriha yanî feseqe yefsîqû feseqe yefsûqû yanî ji her du baban jî heye yanî. Wezkur exa Adin iz enzere qewmehu bil ehqafi we qed xeletin nuzuru min beyni yedeyhi we min xelfihi ella te'budu illallahe innî exafu aleykum ezabe yewmin azîm. Wezkur exa Adin Ewatî birey Ad Hûd pêxember bi bîr bîne teyî iz enzere iz enzere qewmehu teyî qewmê xwe hişyar kiribû bil ehqafi Bi ewkê. Ewa tê ew firtoneyê ewkê ratibû navê çi ye? Ya Ehqaf tê navê cîkê memleketê ku lê bû. Tepey tepey qûmê ne tepey qûmê. Tepê qûmê ne ya. Ya eger ku ew be. Qewmê xwe li wê derê tirsandiye ji ezabê Xwedê ye. Ehqaf eger mana cî be wê çê ba zerfiyetê ye. Eger ehqaf bi mana tê wan ewkê qûmê ewkê tûmikê qûmê bin Wê çaxê va bîl ehqaf wê çaxê enzere qewmehu bîl ehqaf wê bot va bo îlsaqê wê çaxê tê ne? Belê. Yanî ew tu bikî qûmê we pê hîlaq bibe. Lê bi wan ew dane tirsandinê. Bi wan ew dane hişarkirinê. Allahu alem yanî eger ew be. Wala Belê. ez temaşeyê wisa nabe. Weqed xeletin nuzuru min beyni yedeyhi we min xelfî. Kî beriya wî da jî peyxemberê ku qewmê xwe dane hişyarkirinê beriya wî da û pê wî ra jî derbas bûne çûne. Îca ew qewmê xwe dane hişyarkirinê jî bi çi yanî ser çi ew dane hişyarkirinê? Ella te'budû îllallah biwe ku ji bilî Xwedê Teala ji xêncî Xweda ji tu tiştekî ra îbadetê nekin. Înnî îca ji wan ra ha digot, Înnî exafu aleykum ezabe yewmin ezîm. Çunkî yanî ewa wek telîlekî ji bo wiya, çima ji bilî Xuda ji kesî din re îbadet nekin, perestiyê nekin? Çunkî înnî exafu aleykum ezabe yewmin ezîm. Sewa we ez ji ezabê rojeka mezin ditirsim. Sewa we yanî ji bo we ez ditirsim ku ezabekî, ezabê rojeka mezin ê bi ser we de biqelibe û bi ser we de were. A ji ber wiya ji xêncî Xuda tu tiştekî din re Ey îbadet nekin serî da neyînin a bi vî awayî yanî bi bîr bîne ku ewî Hûd pêxemberê ku ji qewmê Ad bû bi wî awayî ew hişyar kirin. Ay hûn jî ji wê qissê îbret bigirin ji xwe re yanî. El Ehqaf. Efwen. Wezkur eyyuha r-resûl Hûden exa Adin fi n-nesebî hîne enzere qewmehu min wuqû'i ezabillâhi aleyhim we hum bi menazilihim bil ehqafî. Cenûb el Cezîret el Erebîya. Ew çay cî ye, navê cî, navê derê ye. Yanî wan ji ezabê Xwedê daye tirsandin ne ku bi ehqaf daye tirsandin a belê. Belê belê weke li ehqafê wek sedem me wê gote ku ew ke yanî ehqaf çûn warê wan e, şûn warê wan e navê wê derê bîye. Feqet kelîme wê şayê daye eger ew elem be ew çay eflam wê zayde ye û yek jî çi ye menqûl e yanî elemekî menqûl û çaxî belê. Belê. El ehqaf cem'u hiqfin. Piraniya hiqfê ye, îja hiqf bi xwe eslê mana wê çi ye? Remlun mustatîlun murtefi'un fîhî inhîna'un. Yanî wisa qûm e, qûmekî wisa bilind bûye, dirêj bûye û tê de xwarayî heye yanî hûn. Min ihqa. Ew tê de newal hene ha, newalî hene. Lebisê de? Wek newal mewalî hene, kendalî hene. Mîna mîna kî eva berfa ku li cem me Serhedê wan da dibare ye, mew cana heye cî heye dî û dike ku bişiqite werê bibe aşît meselen. Mene. Mîna wana yanî ha. Min ihqewqefe şey'u îze'wecce yanî tiştekî wisa xwaromaro bibe. Jê re îhqa û qefe tê gotin, ava îsma ji wê hatiye hildanê. Wek ku dibêjin. Ne ku mana îştiqaq yanî ji wê. Ve kanet adun eshabe Emedîn ew. Emedîn, belê, belê. Belê. Îreme zatil îmad. Îreme zatil îmad bû. Yanî stûnên wisa xaniyên wan stûnên wan bilind bûn her wext. Yeskunûne beyne rîmalî muşrîfîne alel behr. Ewa cî yanî li wê derê navbera wisa ew kê de yanî qûmê ku wisa li behrê yanî ser behrê re bûn bilind wisa ser behrê re bûn. Li kenarê bûne kenarê behrê kenarê behrê. E li keviya behrê bûye yanî keviya wî bûye yanî keviya behrê bûye. Belê feqet dorûberê wan jî wisa duya beyne rîmalên dorûberê wan jî wisa ewa yo qûm bûye yanî. Bi erdin yuqalu leha şihr. Li erdekî ku jê re şihr digotin min bîladîl Yemen ji welat û bajarê Yemenê ye we qîle beyne Uman we Mehere. Hinekan gotin ewa şihr navbera Uman û Meherê de ye, Mehere ew jî gotî ew ke. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Han Mehere gotiye bîladun tunsebu ilel îbilu beyna we beyna Uman nehwu şehrîn. Bi gore hesabê behrê Rêya mehekî navbera wê Umanê de hewye. Belê. Yanî Meher Yemen e seyda. Gotiye bajarekî Yemenê hinekan Uman Urdun e. Belê. Uman Urdun e. Meher ku Yemen be navbera Yemenê û Urdunê de bû. Uman belê. Lê Uman paytexta Yemenê ye îro ne? Na na Uman ya Uman ew ke Urdun e Urdun Urdun. Belê paytexta wir e da. Eh belê belê rast. Belê. Wen nuzur cem'u nezîr bi ma'na el-munzîrî ew nîzar. Seyda bil ehqafî wî çaxê fa bû ba bû bi ma'na fa bû çi yanî? Na ba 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 zerfiyete ma'na fî ye wî çaxê yanî ya belê. Belê. Dema ehqaf ne cî ye ha. Ehqaf ewan komik momika navê wî cî ye jî demek. Komikê komên in. Feqet erda yanî erdê wan îqlîmê wê wisa bûye yanî erd îqlîmê wê wisa bûye yanî çiya û Cî ku lê heyata xwe derbas kirine qûm bûye, qûma îne wal û timik û filan bûne. Dor û berê wan qûm bûne. Zatül îmad bûne, dîrik mîrekê wan dirêj bûne, tev heta çadir madir bûne, xanî bûne, ka çawa bûne Xwedê dizane. Avahî ne seyda wana ewa tî mew carna hene cî hene ewa Heta cewê avahî bûne yanî genel olarak. Belê. Wennuzur cem'u nezîrîn bi ma'nel munzîr ew lînzar. Ewa nuzur cem'a nezîr ye. Îca nezîr jî dibe ku manayê isfaal be, tu carna feîlûn bi mana mesder jî tê ku bi mana înzar be yanî. Ew îca de îsmê mesder yanî. Min beynî yedeyhî yanî min beynî yedeyhî min qeblîhî yanî beriya wî de we min xelfîhî we min be'dîhî yanî pey wî de. We qûri'e min beynî yedeyhî we min be'dîhî şûna min xelfîhî de min be'dîhî jî hatiye xwendin ji xwe. Wel ma'na, Mana ayetê li ser vê ew kê, Enne Hûden aleyhîsselam qed enzerehum. Hûd aleyhîsselam ewana tî dane hişyarkirinê û we qale lehum ji wan re gotiye la te'budû îllallah ji bilî Xuda ji kesî re perestî û îbadetê nekin, xwe ji xeyrê Xuda re daneynin, ji xeyrê Xuda ji kesî re daneynin, înnî exafu aleykumul ezab. Çunkî ez yanî ji bo we ji ezabekî ditirsim we e'lemehum û him jî yanî ewana agahdar kirine, xeberdar kirine ku wan bi we daye zanînê we ku enne rusule ellezîne bu'isû qeblehu wellezîne seyub'esûne ba'dehu ew pêxember û qasidê Xwedayê ku beriya wî de hatine şandinê û yên ku dê pey wî re werin şandinê Ew kulluhum tev yan jî belê munzîrûne nehwe înzarîhî. Ew jî hima çawa yanî wiya çi wezîfe pêk aniye û wan jî yê beriya wî de ew wezîfa pêk anîne, yê pê wî re jî dê eynî wezîfê pêk bînin. Wisa ewana bi xeberdar kirine dane hesandinê. Belê. Wa an Îbn Ebbas radiyallahu anhu yanî îca ji Îbn Ebbas radiyallahu anhu jî eva tefsîra vê ayetê wiha hatiye, yanî. Qesta vê gotina Hûd aleyhîsselam, Er-rusule ellezîne bu'isû qeblehu wellezîne yanî yanî qesta Xwedê Celle Celaluhu. Er-rusule ellezîne bu'isû qeblehu wellezîne bu'isû Gerçî ewa hîkaya qewlê ew ke da Hûd aleyhîsselam e. Wisa yanî yanî qesta Hûd aleyhîsselam e. Er-rusulu ellezîne rusule ellezîne bu'isû qeblehu wellezîne bu'isû fî zemanîhî. Yanî ewa mîn be'dî yanî yê dewra wî de hatine Şandinê lê pey wî ra yanî ho. Belê. Ze ku dibê we qed xeletî nuzru mîn beynî yedeyhî ew ya yanî Xweda dibê we qed xeletî nuzru mîn beynî yedeyhî ji pêxemberê me ra dibêje hîkayeta wî dike. Wê gavê dibe yanî gayet Xwedê Teala dibe ev ye. Aha be belê belê ser wê çaytî cumleya îtiradiye yan jî cumleya haliye belê temam seyda ewa zêna min şiqitî belê rast e seyda. Wa mana wa min xelfihî ala hada tefsîr bi gore wê tefsîra Îbn Ebbas ku tefsîr kir belê wa min ba'dî înzarihî yani wa wa min xelfihî yanî ji ew yanî wê çaxê min ba'dî min xelfihî yanî wa min ba'dî înzarihî çunku goya ku ew pêxemberê dewra wî da yanî hûn. Belê. Yanî yê dewra wî da ku tî piştî ku wiya hişyar kirine, ew qewmê xwe dane hişyarkirinê, pey wî re ê pêxemberê hatine û pey wî re ew jî wan jî yanî piştî hişyarkirina wî ewana jî wek wî ew wezîfa pêk anîne yanî ha. Wa haza îza elleqte weqed xelet nuzur bi qewlihi enzere qewmehu yanî tu vê weqed xelet nuzuriyê bi wê enzerê ve girêdî yanî bikî biya ku bikî hal ji faelê ew kê re enzerê re yanî ha. Enzere belê. Weleke, ja eva wechek e, wechekî dinê jî heye, Weleke en tec'ale qewlehu qed xelet nuzuru min beyni yedeyhi ve min xelfihi i'tiradan beyne enzere qewmehu ve beyne ella te'budu. Ew jî durist e biger bêjî eva wisa hesab bikî yanî cumlekî i'tiradiye ye navbera enzere qewmehu û navbera ella te'buduyê de hatiye ku eva enzere fi'l e, enzere qewmehu bi ella te'budu yanî bi ku hatiye eva muteelliqê bi wir ve ye. Yanî di navbera fi'l û me'mûlê wî de hatiye. A, Ve yekûnul me'na, li ser vê cara ku ewa qed xelet nuzûr cumle i'tiradiye be navbera her dukan de, fi'lê û enzere û me'mûlê wê de, Vezkur înzara Hûdin qewmehu aqibete şîrkî wel ezabel ezîm. Yanî tu eva goya ella te'budû îllallahe înnî exafu aleykum ezabe yewmin ezîm ku eva i'tiradiye be di navbera wê çay Yanî tu ew hişyarkirina ku Nûh aleyhîsselam, şey Hûd aleyhîsselam qewmê xwe da hişyarkirinê ku bi çi tî aqibeta şirkê, encama şirkî ka çiqa wexîm e û ew ezabê mezin ku tî bi wan ewana pê dane tirsandinê, ewana lê dane hişyarkirinê, awê tu bi bîr bîne yanî qala wê bike, behsa wê bike yanî. Weqed enzere men teqeddemehu minel-rusuli we men teexxere anhu misle zalik. Ku ew qasidê û pêxemberê beriya wî de derbas bûne û yê ku dû wî re hatine, wan jî eynî hema bi vî awayî çi kirine? Va bi vî bi wî awayî ku Hûd pêxember aleyhîsselam kiriye, wan jî wisa kirine, fezkurhum û tu qala wan jî bike yanî eva ser cara ku cumle îtiradiye be. Belê. Aha, ayeta 22 yan û 23 yan. Qalû ecî'tena lite'fikena an alîhetina fe'tina bima te'iduna in kunte mine sadiqîn. Qalû wana jî îja muqabiley ewkê beramberî vê ewka vê vê hişyarkirina Hezretî Hûd aleyhîsselam kirî ew jî beramberî wê de wana aha muqabile kirin. Gotin qalû ecî'tena aya tu hatî lite'fikena ji bo ku me bizivirînî An alîhetîna ji wan Xwedayê me, Xwedawendê me, Îlahê me, fe'tîna bîma bîma te'îdûna. Heyran yanî jê bigere. Tu nikarî me bizinî yanî tu me çi tirsînî bitirsîne fe'tîne bîma fe'tîna bîma te'îdûna. Ew tiştê ku tu pê gef gefan li me dixwî, tu tu pê li me me tirsînî dehere bîne. În kunte mine sadiqîn eger tu eger tu rast dibêjî, eger tu jî însanekî ji wan însanên ku rast dibêjin ji wanan î. De bîne çi tînî? Yanî wisa bêminnetiyê dikin yanî ha. Belê. Qale, îca wexta ku wana wisa jê re gotin, qale Hûd aleyhîsselam got ji wan re, Înnemel îlmu îndallah. Yanî îlm û zanîna agahiya bi hatina ezabê ku dê ezabekî weda werê ka çi wextê werê, ewa her li cem Xwedê ye, Xwedê pê dizane, ez wek pêxemberekî qasidekî wiya ve ubellîgukum ma ursiltu bihî, tişta ku ez yanî ji min re bi min re hatiye şandinê, tişta ku ji min re yanî wek rîsaleyê ku Xwedê min re şandiye, ez wiya ji we re teblîg dikim, Welakinnî erakum qewmen techelûn, yanî ku ew hinde ez we hişyar dikim, ji we re tiştê baş dibêjim, we hişyar dikim, tevî wî halî hûn ku vê gotinê ji min re dibêjin, yanî we xuya ye hûn qewmekî pir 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 cahil in yanî. Nezan in, belê. Belê. El ifku es sarfu, yanî zivirandin e, vegerandin e. Yuqalu efekehu, ew çi ye? En re'yîhî. En re'yîhî. Ew çi ye efe ew çi ye wa? Efekehu en re'yîhî yanî wî zivart ji ji. Ha efeke an re'yi belê belê efeke an re'yi ewa ji baweriya wî ji fikra wî zivirand yanî. Belê. An alîhetîna an îbadetîha yanî mesela ne ku eva ji zatê wanan e mesela ji wê perestiya ku ji wan pûtan re dikirin ji wê perestiyê yanî. Ma te'îdûna min mu'alecetil ezabi ala şirk yanî di rûyê şirkê de ji ber şirk hebandina şirîkan ji Xweda ji ber wiya Ew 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 we'da ku tu me ew we'îda ku tu li me dikî yanî ew gefa ku tu li me dixwî be ku dî tu di wê di rûyê vê şirîk hebandina we re we de dê ezab ser we de werê a wê me re bîne în kunte sadiqen fî we'dîk eger di vê we'da xwe de ku we'd di vira de mana we'îd e yanî yanî ew van gefê ku tu li me dixwî ku tu di wan de rast î dê bîne. Belê. Fe in qulte min eyne tabeqe qewluhu innemel ilmu indallah Tu bêjî ka ewa eva innemel ilmu indallahi gotina Nuh aleyh şey Hud pêxember ka ewa û cewaben li qewlihim fe'tîna bima te'îdûne eva her du kana çawa li hev rûdinin çawa li hev dertênê yanî ji hev qetiyayî tênê xuyanê qultu Ez ê ku we îtiraz Yani ew dibê fe'tîna bîma te'îdûna tu we'îd didî bi me re de bîne tu tu dibêjî bîne ew jî tu dibê îlm cem Xwedê ye yani ku piştî ku cem Xwedê hat te jê tune tu çawa we'îdê bi me re didî? Yani evala li hev rûnanê yan li hev dernayêne yani ka çi eleqa wan bi hev ketiye yani tu hema Xwedê pê dizane. Belê. Îca fe in qulte belê qultu min heythu inne qewlehum hâzâ îstî'calun minhum bil-'ezâb. Eva di vê nuqtê de digihîje yani li hev dertênê gotina wan û eva cewaba Hûd aleyhisselam pê yani li ber wê gotina wan ew e ku eva gotina wî qewmê wî a hâzâ îstî'calun minhum bil-'ezâb. Ew e ku tî Yani ku Hezretî Hûd dibê el-ilmu indallah û ew jî dibê fetîna ew jî dibê fetîna bima te'îdûna ev çawa dibe cewab min heysu dibe a min heysu inne qewlehum hâzâ îstî'calun minhum bil-'ezâb. Yani dezû dezû bîne yani ha dezû bîne ê ew ji dûje tu ke dezû bîne ma ewa bawka Xwedê yani Xwedê pê dizane ka çi wextê werî ew ne bi destê min e. Erê hûn dixwazin zû ezab werê Xwedê zane ka çi wextê werê. Ela tera ila qewlî teala bel huwe mesta'celtum bihî. Eva gotina Xwedê tî tu dibînî yanî eva du çi? Bel huwe mesta'celtum bihî feqale belê yanî ewa. Lemma ra'ew ra'ewhu aridan mustaqbile ewdiyetihim qalu hâzâ aridun mumtiruna îca Hezretî got bel huwe mesta'celtum. Ev got, Nexêr, ewa ne ewrek e ku baran were bi we barîne. Nexêr, ew e ku ey we wer zû digot bira zû werê ha zû werê, a ewa ew e we ji we ser û ser we de tê. A ji wê jî em pê dizanin ewa gotina wan a ecî li te'fîken enajtine fe ha fe'tîna bîma te'îdûna. Eva yanî dawa wan a ku zû ezab werê yan jî tiştê ku Hûd aleyhisselam pê gefê li wan dixwe bira ew zû werê yanî ev ji vîyan fêm dikin. Feqale lehum wexta ku wana wisa datî ecele kirin ku ecele dibin bira ecele zû werê bira, feqale lehum la ilme indî bilweqtî lezî yekûnu fîhî te'zîbukum belê hîkmeten we sewaben yanî ez nizanim ewa wexta ku yanî ew wexta ku tê de ew ezabdayîna we di wê wextê de tê tî bibe hîkmet û rast be ka kîjan wexte ez pê nizanim. Innema ilmu zalik indallah ewa hema yanî agahiya wê, xebera wê, îlm û zanîna wî cem Xwedê yanî Xwedê tenê pê dizane. A ku wisa bû fekeyfe ed'ûhu bi en ye'tiyekum bi'ezabihi fî weqtin acilin teqterihûnehu entum. Îja çawa ez ê ji Xwedê da bixwazim ve ku bira ezabê xwe bi ser we de bîne wextekî zûtir de Wextekî zûya ku teqterîhûnehu entum ku hûn dawet kin. Belê. Belê. Yanî ez volam zemanê ku were Xwedayê Teala ew wî zemanî de rast ew e ku di wî zemanî de tê û hîkmet xwe yê hîkmetê jî ew zeman e. Loma Xweda di wî zemanî de Ê ne ez wê hîkmetê zanim ne ew wê rastiya ku ew wî zemanî de were ez nizanim. A demek ev yê destê Xweda de. Min. Hûn ecele dikin lê tu yê ez nizanim ka Xwedê te çi wextê yanî wexta ew wexta tam minas yanî tam lê tê minasib dibe ku we bide ezabê ez wê wextê nizanim yanî erê hûn ecele dikin lê ez wî nizanim. Ve ma'na ve ubellîgukum ma ursiltu bihî. Ve quri'e bit-texfîfî ku ublîgukum hatiye. Enne ellezî huwe şe'nî we şertî yanî ya ku ji yanî şanê min yanî ya ku wesfê min e salim yanî karê min e ew e ku Tiştê ku aîdê min a. E e belê ya ku li min yanî çi ye ew e ku en ubellîgekum ma ursiltu bihî minel înzarî wettexfîfî wesserfî amma yu'erridukum li sexetillahî bi cuhdî. Yanî en ubellîgekum ku ez we teblîg wekim. Ya ku min tê ew e ku ez tiştê ku ez pê hatime şandin ku ew jî tî ku ew e we bidim hişarkirin û we bidim tirsandin û we we serfî emma yu'erridukum yanî we bizvirînim ji tiştê ku we digerîne hedef û amanca xezeba Xwedê îja ez we bizvirînim jî Bi cuhdî bi qasî ku ji min tê yanî bi qasî ku yan jî berê. Welakinnekum cahilûn lê hûn kesên nezan in yanî la te'lemûne enne-rusule lem yub'esû illa munzîrîn yanî hûn qewmekî cahil in, nezan in, nizanin ku pêxember û qasidê Xuda şandina wan hima tenê ji bo înzarê ye yanî ji bo ku hişyar bikin. La muqterîhîn, ne ku hatine tişta yanî ezab û xezebê ewkê ji Xwedê bixwe wela saîlîne xeyra ma uzîne lehu fîhî, ne jî ne ku hatine ji bo tiştê ku îzna wan îzna wan tune wê ji Xwedê bixwazin, wê ji Xwedê dawe bikin. Ewan nehatine ji bona wî ya, hatine ji bo hişyarkirinê. Lê hûn ji ber ku qewmekî cahilê qafseqet in, bi serê we we nazelqewa. Belê. Esabakumullahu xeyren kesîra zilam. Bas e? Ya na? Bes bes bes.